Hêzên Sûriya Demokrat jî HSD dest bi operasyoneke mezin li dijî DAIŞ'ê kiriye bi navê Barova Cezîrê. Li gora daxuyaniyek HSD hêzên wê bi hevkarî digel hêzên hevalbendiya nêvneteweyî du rojan berî serê sala nû ew operasyon li Hol, Holê yan El Hol, Tel Hemsê û Tel Barakê ji bo jinavbirina DAIŞ'ê dest pê kirine. Gelo ev operasyon her berdewam in, encamên wê çi ne? Çendê paşmayên DAIŞ'ê gefan dikin ser wê herêmê? Ji bo bersiva van pirsan em mêvandariya Stêrê Çelo, çavdêrê siyasî li Tebqa li Sûriyeyê dikin. Dem baş ez hêvîdar im ez navê te durist bêjim. Stêrê Çelo ma ne rast e? Rast e, spas. Gelkê spas serê sala nû li te pîroz be û min dixwest bizanim em çi ji van operasyonên nû dest pê kirî dizanin. Sersala we û hemû temaşevanên we jî pîroz be. Belê ji xwe piştî ku gefên şaneyên DAIŞ'ê vê dema dawiyê li ser herêma Bîtir Cezîrê ango Dêrezorê û gundewarê wên zêde bû, hêzên Sûriya Demokratîk neçar man ku dest bi operasyoneke berfereh bikin bi hevriziya hêzên Koalîsyona Navdewletî bi serpiriştiya Amerîka. Ji xwe bi rastinî piştî ku gefên dewleta Tirkiyê û topbarana wê li ser herêmê çêbû û navendên jiyaniyê her wiha serkirdeyên Hêzên Sûriya Demokratîk armanc girtin, bi wê re jî gefên şaneyên razayî yê DAIŞ'ê li herêmê ji Reqa de bigire hetanî ku dige Dêrezorê pir xort û berçav çêbûn yanî. Gelek însanê sivîl jiyana xwe dest dan, gelek hêzên ewlekarî endamê wan a şehîd ketin. Bi taybetî li ser kampa Holê tehdîdeke gelekî mezin hate çêkirin. Ji bo vê yekê jî dest vê operasyonê bû ji bo ku kanibe wê herêmê paqij bike ji va şêneyê razayê û gefê wan a ji ortê rake. Belê, heta niha operasyon berdewam e yan na? Belê, ev operasyona ku nav lê dikin 29 Desembera 2022 dest pê kirî ta vê kêlekê berdewam e. Encamê xwe jî gelekî erîne ji bo herêmê, ji bo xelkê herêmê, ji bo sivîlan, ji bo hemû saziyên rêveberiya xweser li vê herêmê. Ji xwe bîtir wek te anî ziman jî li Til Hemîs û li Holê Cihekî pirî girîng e ji bo yanî hêzê tendrew ê DAIŞ'ê çi ku kampa Holê li wê derê heye ji bo ku wana birivînin ji bo hewldanê wana gelekî hatine çêkirin. 52 kes tenê li Til Hemîs û li Holê hatine girtin bi giştî 59 hatine girtin. Yanî heta ev operasyona bi rastî her diçe berfereh dibe. Çi ku gefên DAIŞ'ê şanayê razê li her derê serî radikine heta li Qamişlo jî diho dest pê kir. Em me dixwest em wê pirsê bikin ku em dizanin daxuyaniya Hesedê dibêje ew operasyon yanî serketî bûye çunku rê li DAIŞ'ê girtiye karên terorîstî li demê şahiyên serê salê encam bide. Yanî me dixwest bipirsîn yanî ew şaneyên DAIŞ'ê niha li wê herêmê gefene rast e li ser wê herêmê? Bêguman gefên DAIŞ'ê niha gelekî cidî ne, Hêza Sûriya Demokratîk jî ew nava gefana cidî dîbîne. Çi ku DAIŞ dixwaze sûdê werbigire ji xemsariyê helwesta Amerîkî li ser gefên dewleta Tirkê û hem jî nêzîkbûna dewleta Sûriyê û Tirkê. Dixwaze sûdê ji vê rewşa siyasî diplomasî werbigire, careke din piştgirî ji vê yekê digire û serî hil dide, bi taybetî êrîşê navendî hane girîng dike. Weke hefsa Reqê êrîş kir wekî we bihîst, her wiha jî li kampa Holê dixwazin êrîş bikin û hêzin çi hêzên alîkar ku dibin ji Sûriya Demokratîk re û ji hêzên Sûriya Demokratîk wana armanc digirin yanî çi hewacizê wan bin, çi hêzê asayîşê be, çi ewlekariyê hindîr be, çi sivîlên ku ji wan re re çavkanî ne, çi yanî karmendên normal ê ku rêveberiya xweser de kar dikin wan jî armanc digirin ji bo ku tirsekê berdine nav xelkê, rewşeke tevlihev biafirînin, xelkê dina bitirsê û wê erdê ji xwe re çêbike. Baş e, tu dibêjî bi mesela xelkê wê herêmê bitirsê û tiştê wesa yanî ev operasyon jî bi dengeke ku Hêzên Hesedê digel koalîsyonê digel hêzên navxweyî ew êrîş kirine yanî karîgeriya şer yanî yan dengê şer li wê herêmê tê bihîstin xelk bitirsin yan bi tenê xelk ji DAIŞ'ê ditirsin ne wek DAIŞ êrîşî wan bike. DAIŞ hêzeke tendirew e, yanî tirseke xwe cuda û taybet e li ser xelkê, bê ser û ber xelkê armanc digirin. Her wiha bi şêweyên hovane diçine ser xelkê û her kesî armanc digirin. Çûk, mezin li ba wan ferq tune. Şerê ku niha tê çêkirin bîtir di rê operasyonekê Pir hesas ku ji bo gelê sivîl ziyanê nebînin her wiha di bi beşdarbûna balafirên ku ji dibêjin miseyer bê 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 firokvan her wiha hêzê Amerîkî înza li cewî tê çêkirin gelek devaran sekirdeyan digirin gelek ji wan hatine kuştin û gelek ji wan hatine desteserkirin heta vê kêlîkê. Belê. Kekê Stêrê Çelo min dixwast bipirsim yanî şiyana DAIŞ'ê ku xwe bidin ser hev û xwe bihêz bikin, şaneyên xwe bihêz bikin di wan herêman de di ku derê de ye? Kî piştevanî li wan dike ji bilî ku em dizanin ew herêm heta radeyekê hinek amade ye ji bo ku ew geşe bikin. Lê dîsan wan pêdivî bi alîkariya derve heye, bi pere heye, bi çek heye heta bikarin ku xwe li hev bidin û bikarin şeran bikin. Rast e, ev pirseke gelekî girîng e, cihê gengeşiyê be xelkê me jî dibê DAIŞ viqasa derbe xwar, viqasa têk çû, viqasa zerar dîtin, yanî 2017 li Iraqê dewleta xîlafê têk çû, herêm rêzgar bûn, careke din hêzê ji Kurd digire ku xwe careke din nû dike û derdikeve holê û jiyana xelkê dike metirsiyê yanî. Eva DAIŞ Bi rengekî şêweyekî ne derdikeve meydanê wek îsabatan yanî hindik hindik li cîne derdikeve yanî her wiha û dixwaze sûdê werbigire ji nakokiyên ku derdikevin ji rewşa aborî her wiha ji gefên dewleta Tirkiyê li ser vê herêmê piştgiriya wan piştgiriya îstixbaratî bîtir dewleta Tirkiyê heta niha derdikeve orteye ku dixwaze DAIŞ'ê careke din jîndar bike û metirsiya wê ser xelkê fere bike. Ne tenê li Dêrezorê tenê va li Qamişlê jî duhnî dest pê kirin. 29 heta niha wana desteser kirine çeteyên DAIŞ'ê li wê derê operasyonek wê derê jî dest pê kiriye û her wiha Reqê jî em ê bêne wê mijarê li Reqê jî niha ev operasyon berdewam e. Baş e ew gefên ku dewleta Tirkiye dike te xwest wêna behsa wê mijarê bikî bi taybetî jî min dixwest ez ji te bipirsim niha deng çi ye çunku ev çend roj in yan em dikarin bêjin bitire ji du heftiyan jî Tirkiye Bêdeng e û dengê wê ne heta piştî wê civîna wezîrên berevaniyê Tirkiya, Sûriya û Rûsya jî li ser wê ne. Her dîsan bêdengiyek heye li ser wan gefan, li ser niyaza Tirkiyê ku êrîşî wan herêman bike. Hûn çi dizanin li ser vê? Belê ji xwe Tirkiyê yanî li ser ragihandinê bêdeng e û piştî ku îşixa Kesk wernegirt ne ji Amerîka ne ji Rûsya ne ji hêzên eqlîmî wernegirtin dengê xwe di rê şaneyên razê yê DAIŞ re dirî derdikeve holê. Dengê dewleta Tirkiyê û tehdîdatê wê û herwiha gefê wê mezin in heye li herêmê bi şêweyekî ne ema bi şêweyekî ku piştgiriya şaneyên DAIŞê dike wana bihêz dike herwiha zanyariyên îstixbaratî dide wana çekan dide wana û wana carekî dî li herêmê Dixwaze belav bike û metirsiyê li ser jiyana xelkê çêbike yanî piştî ku Tirkiye êdina niko bi êrîşeke bejahî dest pê bikira mecbûr e dest vî şêweyî bike diriya DAIŞ'ê re, diriya Şanayê Razayî re, diriya hêzê tendirû re aramiya vê herêmê, aştiya vê herêmê têk bibe. Yanî tirs heye li cem we li herêmên Kurdan, li herêmên wekû dibêjin xweseriya demokrat li wir ku rejêma Sûrî digel Tirkiya rêkeftinekê bike yan hevkariyekê bike di mesela ku kontrolkirina herêma we de yanî tirsek wesa heye li wir. Bêguman ev cî gumanê ye yanî nêzîkbûna dewleta Tirkiyê û ser asta îstixbaratî bêguman wê herêma Rojhilat yanî a Çemê Firatê wê armanc were girtine wê proja rêveberiya xweser were armanc kirine wê hewldan hebine ku tevliheviyekê li vê herêmê çêbikin ku şaneyan hewa destek bikin li vê herêmê lê hêzê Sûriya Demokratîk şiyar e. û her wiha bi piştevaniya Koalîsyona Navdewletî bi taybetî ya Amerîka jîndar e, bihêz e û kanê vê herêmê biparêze û baweriya xelkê jî bi vê hêzê îdina çêbiye. Xelk jî naxwaze rewşeke din e cuda çêbibe, carek dî çete werin yan dewleta Tirkiyê were yan texê guherandineke demografîk li vê herêmê were çêk xelk jî vê naxwaze. Bi vê yekê yanî di navbera hêza Sûriya Demokratîk û navberê sivîlan de navberê YAP'ê de Hevrêziya ku baweriya katê çêkirine. Ev bawerî û îradeya siyasî ev dibe misogeriya ku va herêma careke din senigê xwe bisekine û têk neçe. Birêz Stêrê Çelo, çavdêrî siyasî li Tebqayê Sûriya bi me re bû em gelekî spasiya te dikin. Ser çavan, silav û rêz.